baş xwe dikarin hêja de la ez Mamoste Şadî were me ji bo pirtûka çand û sincî navî sisê. Îro waneya me li ser civakbûn û sincî. Ji xwe wexta ku em bixwazin qala civakbûnê bikin berî her tiştî gerek em nas bikin ka ev civakbûna hinê çawa çê bûye tiştê ti em bêjin têkilî navbera mirovbûn û civakbûnê de çi ye û li gorî wêna em derbasî waneya xwe bibin. Berî her tiştî ji bo em qala civakbûnê bikin ka naz bikin ka civakbûn çawa çê bûye ji xwe civakbûn ji hin kesan hin mirovan çê bûye ku giyan hev wek civakekê ava kirine ew civaka hanê ji xwe diriya mirovan de hatiye ava kirin ji aliyekê din de jî ew mirovê hanê jî ji ber wê civaka hanê heya roja me ana jî berdewam kirin yanî hebûna mirovan di dema me ana de ji ber civakbûna di wê dema hanê de bû ew rengê hebûna go didîtin yan jî ew civakbûna got didîtin wek rengî kî berdewamkirina hebûna wayî ji ber got di dema civaka xwezayî de li gorî xwezaya got dijîn ew qaslawirên derdora wana ew qastebayên derdora wan kombûna wan mirovan bi hev re wek hêzekê ji wara bû ji ber vê yekê ew jî dida xuyanî kirin ku ev hêza ku li cem mirovayî wana bidi berdewamkirin yan jî wana bihêle wana bidê jiyan kirin ji xwe kombûna wa mirova hanê yan jî ew civakbûna hanê yî ji ber vê yekê kombûna mirovan hiştiyê mirov bigê asa ku di dema me ana de ew qasî zêde dibe û hebe ji xwe ji bor kombûna mirovan bi hev re ev kesê hanê xwe digînin hev civakekê çê dikin wê civaka hanê jî êdî dihêle civaka me ana bimîne yan jî hebe ji ber çê ji ber ku ew kesê hanê di wî cihê zehmet de di wê xwezaya zehmet de xwe digire û digihên vî asa ku di dema me ana de mirov hene li vê derê piştî ku em dibêjin ew kesê hanê li hevdû kom dibin civakbûn çê dibe êdî rê û rêbaz yan jî rêgezin ji wa kesê hanê re pêwîst e ji bo ku jiyana xwe berdewam bikin nav têkiliyekî baş xweş dibin di wê dema hanê de ji xwe çand derdikeve êdî bi çandiyê re jî ji xwe sinc derdikeve li vê derê sinc hebûna sincê ji bo çi ye çawa derdikeve çi erêniya wêna li ser civakê heye ji xwe ew sinc wek rê û rêbaz têkiliya di navbera kesan de didi xuyanî kirin hem jî ew têkiliya di navbera va kesê hanê de wexta ku dikeve astekê de wek civakek çê dibe ew civaka hanê wek çandekê jê re heye ew çanda hanê êdî wek rêgezna jê re pêwîst e vê derê sinc derdikeve sinc derdikeve holê ev çawa ev kesê hanê bi hevdû re bidin û bistînin çawa bi xwezaya xwe re bidin û bistînin rengê têkiliya wana bi kîja şeklî bêyanî li vê derê ev her tiştî hanê sinc didi xuyanê kirin ji xwe derketina sincê dihêle mirov heya ast yanî heya dema me ana jî berdewam bike û bimîne ji ber goçê ev têkiliya navbera va kesê hanê de bi rengekî êdî wek rengê xwezayî rengekî baş û xweş bi hev re bijî li vê derê wexta ku mirov digê asta ku kombûnek mîna çê dibe civak çê dibe bêjin çandekî derdixîne ew sinc jî derdikeve hêdî hêdî em bêjin digê astekî ew rengê civaka xwezayî li cem mîna çê dibe û bi hev re jiyan dikin lê piştî ku em bêjin kesin desteladar derdikevin êdî li şûna sincê wê çi derxînin tiştekî ku karibin diriya wêna de ji ber ku em bêjin sinc rengê têkiliya navbera mirovan de dida xuyanê kirin her kes wek hev em bêjin dijîn di rengê wek demokrasî em bêjin wek heviyekê di navbera wana de hebû êdî ev tiştê got hişt ew civak hanê wek hev bi kesin desteladar dixwazin tiştekî têxin şûna wê de û ew qas kesê hanî wek hev têkevin bin bandora wa de yan jî têkevin bin destê wa de ji ber vê yekê em bêjin zagon derdixînin zagon ji xwe dibe dixin şûna sinc de ku bi rengekî nivîskî hatî danîn karibin civakê têxin bin destê xwe de têxin bin bandora xwe de bikin wek civakekî bindest êdî tiştê ku ew bixwazin li ser bimeşînin ji xwe di talî de jî wek rengê gotina sinc ku heye
الهمبري ويناجي قوتنا اتيك جيهي اتيك شوا وك رنجي خندنكي يانجي توريه امبيجن باش يانجي باشيه انجي خزايا رفتارن باش اف رنجي جو خندنك جوان رفتار باش را تنكرن شوا ناوي ناجي اتيك لفي درواني اما بداوي دبه امبورن پرسي خوي نرخاندنه چاره سر بكن شوا ده پلا بيستو نهاده چار پرسي نرخاندنه نه پرسي اكم دبجه تيكليا دنافبرا جواقبون و مروغونه ده ديار بكن شوا وگو ام دزانن هبونا مروغان ام بيجن جبر جواكي و هم هبونا جواكي جي بي مروغان نگنگازه يانجي چينابه اتیک دی چواته اتیک توریا امبیژن سیجی به ویرنگی امکارن بیژن یانجی او رنگی خوندنه کی ژ رفتارن باش یانجی ژ باشی ری به ویرنگی امکارن ژ بیژن اتیک تکلی ادنا برا سنج او اتیک ده امبیژن چوای شوا سنج وک هر تشتی گوند در جواکه ده مرو دکی وك بيك آنينا سنج دهندري جواكي ده شخواج مرو جيد بيجي سنج وك رنگي خوندينه كي جي يانجي توريه كي جي شخواج ناوينا تي اتيك برسا تاريجي دي بيجي چي جبوكو جواقبون بردوان بكي چي پيوسته شخواج جواقبون گريداي سنجي گو سنج ديوه ده مهاني ده اختاقو او جواكا هاني چي بو سنج تنبانا شخا او تيكليات نابرا وان كسي هاني ده مرو شخا نزاني بو كي جارنگي درباس بي شخا وي شاغي وي جوابون جي تنبانا نوه دلش بو هكا پرسي شاگرتان هبن دكارن ده انترنت جبني لبني جمار دينن ببين خير و خوشيه ده